بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم يا ميسر كل عسير ويا من لا يحتاج إلى العسير فإن تسهيل العسير عليك يسير سهل علينا بفضلك وكرمك يا ميسر. ربنا زدنا علما وفهما وتمم لنا بالخير يا الله ويا رب العالمين. Ev derza şazdaye ji kitêba Mele Camî, El Fewaîdu Diyaiye. Melûm e cenabê we Bedî digot carekî di dumnê hesrê de îşaretê bi bal terîfa kelîmê kir. Carekî jî bi ew tedî ku got weqed ulîme bi zalîke yanî bi wecihil hesrî ne heddê kulê wahidekî ji wan a tenbîh kir. Îja digot ew ê pişt re were. Ew ê seraheten bibêje. Dî weka bibêje elo di kewarê de ye. Yanî îdî wek bibêje tu fehm nekî ez ê çi bikim ji te. Tey ê ewel a ku di dimnê hesrê de got lienna îma en tedulle ew la. Ne? Ê heqeten tarîfa kulê wahidekî ji wan ji xwe ji wir tê fehmkirin. Ê mêrikê lebîb, biaqil, zekî yanî îşaret kafî ye jê re. Ancak însanê ne zekî be te dî tu derê ser cîkî bilind û bi dengê bilind tu gazî kî wek tabîra feqîya tu bibêjî elo di kewarê de ye. Hê fehm bikin. Digo îşaretê bal meratibê tebîeta. Tê hinik hene bi îşareta fehm dikin, hinik hene bi tebîh û îqazê fehm dikin, hinik jî hene gere seraheten tu ji wan re zikir bikî. Ayca seraheten em hatin ser wir yanî. Îsim el îsmu îsim îsim de a etif nekir. Nego wel îsmu. Tê bi ser maqeblê ve. Çimkî tê bêjî niyeta wî rebt tune. Yanî îrada rebtê girêdana viya bi maqeblê re nekiriye karê. Hema xwest beyan bike, îzah bike li ser sebîlê te'dad dibêjin. Jimar yanî. Tê ka gavê ku tu dibê yek, du, do, sisê, ne? Çar, pênc. Ti herfa etfê tînî li ser? Na. Ayca gavê ku bê Zeyd, Emr, Bekir ya îsim, fi'l, herf, he? Evana ji re tê gotin he beyana wan li ser sebîlê te'dad. A. Û ayreten etf tetefulê dixwaze. Ne? Yanî wek zarokê ku bide dû bavê xwe, bide dû mezinekî here. Etif hinkî ev jê tê fehmkirin, xwest musteqîlen qal bike. Go el îsmu ma delle, ma delle ey kelîmetun dellet, ey kelîmetun dellet. Tabî ew delalet jî delaleta kelîmê li ser manayê ê bi heseb wez'e be jî. Qal nekir. Nego qala wez'ê wan nekir, tê pêşî de çunkî îzah kir. Tê digot delaleta eqlî, delaleta tebîî. Di vir de murad delaleta wez'ê ye kalê. Ev jî wek îza zukîre şey'u mutleqa yuradu bih el ferdul kamil. Dême ev delaleta wî Bi wasîta wez'ê ye. Çêbû? Ego ey kelîmetun dellet. Ey kelîmetun dellet. Tedî ma li ser umûma wê nehişt. Hûn tev dizanin we wê tabîra hanê ez pir cara îstîmal dikim. Ew tabîr menqûlê ji Ustad Bediuzzeman e rahîmehullah. Dibê yanî li ser umûma mayê. Pirî ku ma am e. Divê lew edxelte dunya we cemî'a ma fîha fî ma lem yemteli. Yani pirî zikê wê mezin e ha. Her tişt dikeve binê mayê. Ha îcar çima tefsîr kir kelîmê ser umûma wê nehişt. We îlla Abdulgafur dibêje eger tefsîr nekirina bi kelîmê we îlla dexele fî tarîfî el murekkeb murekkeb cihê biketana binî. Makiye. Nere? Ma delle ala ma'nen. Makiye. Dewalê ewe dewalul erba'a. Dewalê erba'a jê biketana binî. Erê karê min. Îca ne qerîne, elamet li ser kewna mayê ku îbaretê ji kelîmê ye çi ye? Ne. Îca dibê wel qerînetu ala zalike ce'lul îsmî min eqsamil kelîmetî. Lê gerandina îsmê, ev gera îsmê ji eqsamê kelîmê, ev ya ye qerîne li ser vê tefsîra hanê. Ma ku tu dibê kelîmetun dellet teyî malûm e ba ma lefzê xwe muzekker e. Di tarîfê de dibê delle. Ku dibê delle teyî demîra tê de huwe ye. Raci'ê bi bal lefzê mayê mayê. Me got lefzê wê muzekker e. Îja ku tefsîr kir bi kelîmê, ku tefsîr kir bi kelîmê, dê got îja dellet. Welew kelîme tenîsa mecazî be jî were ye. Fi'l ya muşteq gavê ku bê îsnadkirin bi bal demîrekî ku raci'ê bi bal muennesê mecazî ve ye, Dîsa îlheqa tê pê va lazim e. Îlheqa tê pê va lazim e, wacib e karê. Înşallah çêbû? Ku dibê ey kelîmetun dellet. O dikaribû bigotana el kelîmetu letî dellet. Ê bi mewsûletînî mane bikin. Mane bikirina mane li cî bû. Îja tercîha mewsûfiyetê kir li ser mewsûliyetê. Ne? Sebeb çimkî di vir de ji bo ku mesref hindik e. Mesref Hindik e. Di vir de kelîmekî te te dî muqedder kiriye, te got ey kelîmetun. Gavê ku mewsûle mana, te bigota el el eyil kelîmetuletî dellet. Binê elîflamê ser kelîmê. O kelîme o dellet. Ne elletî. Eva eva dibû sê kelîme. Ê çiqasa tê mesref hindik be? Ew qasa baş e. Yanî çi qasa lefz hindik muqedder bibin ew qasa li cem ulemaa meqbûl e. Loma tercîha mewsûfiyetê kir li ser mewsûliyetê. Ey kelîmetun dellet îsim kelîmakî ye, delalet dike. Ala ma'nen li ser me'nakî pey me'na tê bîra we me got ya mesderê mîmî ye ya ye îsmû mekan e pey me'na mekanê qesdê yan jî muxeffefê ji me'niyî ne tê eslê wê me'nûyun yanî îsmû mef'ûl e ev ya me berê îzah kir eger bête bîra we. Kainîn fî nefsîhî Kainîn fî nefsîhî ku kain û sabit e fî nefsîhî ey fî nefsî ma delle. Di nefsa ma delle de. Ew ma delle He? Ala ma'nen awa yani ew ma delle demekî ev e delalet dike li ser manakî fî nefsîhî di nefsa he ma delle de ew mayê ku delalet dike karê de kainîn muqedder kir îşaret kir fî nefsîhî mutealliqê bi kainîn ve Dibe sîfetê me'nayê. Dibe sîfetê me'nayê. Bo karê min. Go ey fî nefsî ma delle. Ey fî nefsî ma delle yanî el kelîmete. Binê dîqat bike. E Mele Camî tercîha kewna fî nefsîhî ku bibe sîfet ji me'na be. Ne were. Yanî daha rastî kir sîfet ji me'nayê be. Divê her sîfetê me'nayê ye. De îca mesela demîra a fî nefsîhî raci'ê bi bal çi maye? Ew ulema e were yani îxtîlaf kiriye tê de. Teyk me got kainîn fî nefsîhî. Yani demîr raci'ê bal çi va be? Şarih Mele Camî tercîha sîfetiyeta wê kir. Tamam bavê min. Lê belê hinek alim wek Usam mesela kainên muqedder nake. Dibê fî nefsîhî ji xwe muteelliqê bi delle va ye. Muteelliqê yani silê delle ye. Delle bî nefsîhî. Bû û demîr jî raci'ê bi bal mayê va ye gotî. Demîr raci'ê bi bal mayê va ye, fî nefsîhî muteelliqê bi delle va ye. Ne sîfetê mane ne. Wî wilo tercîh kiriye. Fî jî gotiye bi mane bayê. Me fehm kir? Binê hem Got fî nefsîhî muteelliqê bi delle vayê. Demîr raci'ê bi bal bayê vayê. Fî jî bi mana bêkan e. Yanî delle bî nefsîhî min xeyrî hacetin min xeyrî ihtiyacin ila dammî medmûmetin dammî kelîmetin uxra ileyh. Anlatabildim? A were tercîh kiriye Xwedê jê razî be înşallah. Ji te ve razî be. De îca Mele Camî me got kir sîfetê manayê. Got muteelliqê bi kainîn va ye dibe sîfetê manayê. Çi demê raci'ê bal mayê va ve? Kê hinka demê raci'a mayê va kiriye? Weka Esamê. Ya çi racê bal manayê va ye? Be. Yani ma delle ala ma'nen fi nefsihi di nefsa xwe de Tê mana kewna wê di nefsa xwe de qaimê bi serê xwe, bê îhtîyaciya bi bal dema demî mê, bê îhtîyaciya bi bal tiştekî xaricî. Sos. Erê, îja çima tercîh kir were? Ne? Tê me got Usam wana wiha kir. Wî çima vê tercîha hanê kir şarihê? Nekir zerfê lexw ji delle re. Hinek alimê din Hinek alimê din ji xwe kirine halê ji demî re delle. Halê delle. Hinka jî wer kiriye. Gotiye yanî ala manen kainen fî nefsihî. Te delle ala manen ah de delalet dike hal û kewnê wî jî kainen fî nefsihî. Şarhê wer neke. Çima? Divê gavê ku mutealliqê bi delle va be. Ma mutealliqê bi delle va be. Ew çend mana wiha çêdibe. Ma delle bî nefsî. Ne? Ma delle bî nefsî ya jî ma delle fî heddî zatîhî. Tey heddê zatê xwe de, bi îtîbara wê di nefsa wê de. Bi nefsa xwe. Tamam avê zî. Gavê ku ve hal jî Ne were. Ma delle ala ma'nen hale kewni yani mu'teberen fi haddi zati. Halu kewni mu'teberen fi haddi zati. Tamam? Ama wer nekir. Kir sifetê ma'nen. Çima kir sifetê ma'nen wer nekir? Got çimkî fê bi me'na bê be û xîlafa mezhebê muxtarê. Ana esl kelîma de pirse me'na xwe bide. Diravî kelîmekî bikî bi me'na kelîmekî din ha dibe mecaz yanî da rastî. Mecaz. Ha xîlafa mezhebê muxtarê. Û hem dibe mecazekî mecaz. Mecazekî ne meşhûr di tarîfê de. Tê qederê mumkun gere tarîf xaliyê ji elfazê muxleqê mubhem be. Xaliyê ji mecazê be. Mecaz di tarîfê de tune be. Tarîf gere wadih be. Mebniyê li ser wuduhê ye. Şenê tarîfa. Mebniyê li ser wuduhê ne karê. Tamam? Yani ala kulli hal sebebê ku nekir jî çunkî wê çaxê teyî di gavê bê me got bibe bi mana kelifê bibe mana bê teyî ê ku digot mutealqê bi delle vaye me got xîlafa muxtarê ne xîlafa muxtar a çunkî dibe mecazekî ne meşhûr di tarîfê de were îca ayriyeten Me got nabe ku bibe çi? Halê ji delle jî. Çimkî wê çaxê dibe qeyda delaletê. Ev fî nefsîhî dibe qeyda delaletê. De hal qeyda amilê xwe ye. Hal ha qeyda amilê zülhalê daha rastî. İnşallah çêbû? Yani halkî ne were ne? Yani ne qeyde jê re. Ala kulli hal yani ev kaidî muqedder kir işaretê bi bal ku fî nefsîhî dibe sîfet ne mütealliqê bi delle vaye ewan hinek mulahaze wek me hinkî beyan kir li serê çi û ne halê Ji feelê delle ye jî. Halê ji feelê delle. Ne were ye jî kar. İnşallah çêbû? Demek ki ma ala manen kaini fi nefsi. Ey fi nefsi ma delle ku çi ye? Yani el kelimet. Yani el kelimet. Tê ew jî Kelîmeyek kalê. İnşallah çêbû. Te dî madem ki ku kelîme ye. Ma îbaretê ku ji kelîmeyê ye. Kelîme muennes e. Kelîme muennes e. Bira bigota fî nefsîha dellet Fî nefsîha Demîrê muennes banîne. Were ye. A îca cewaba viya dide. Dibe fetezkîru demîrî bînaun bînaen nîne ha. Bînaun bînaun mesderê bena ye binî. Bînaun eslê bînayun. Di yê waqan de pişte elîfa zaîde de Qaîde were, kîja ê ku were ve qelba wan dibe bi hemze. Bînaun xeberê tezkîr û. Xeberê tezkîr û. Ev muzekker anîna demîrê çi delle çi fî nefsîhî da. Bînaun ala lefzil mewsûlî. Ew mebnî ye, mesder mana îsm û mef'ûl. Mebnî ye li ser virayê. Mebnî ye li ser lefzê mewsûlê. Lefzê mewsûlê. Tamam? Lefzê mewsûlê. Binê re yanî dîqat bike. Demek kî tê zanîn. Kelîme kî merce'ê demîrê daha rastî wî. Bi îtîbarekî muzekker be. Bi îtîbarekî muennes be. He? Ti karî demîrê hem bi muzekker tînî raci bikî bi bal va hem muennes tînî. Yani riayeta her du hala tê kirin kalê. Bû. İja tezkîr mebnîye li ser lefzê mayê. Erê lefzê mayê. İnşallah çêbû. Ê lefzê wê muzekker e, mana wê Muennesê. Ew demîra ku raci'ê bal va ve riayeta her du terefa jî tu karî bikî. Tê te kir. Tu dixwazî muzekker tînî bîne, tu dixwazî muennes tînî bîne. Lê belê nuqtakî din derket. Ew nuqte jî ev. Me got tefsîra mayê kir bi kelîmetun, îşaretê bi bal ku ma may mewsûfê. Mesrefa wê ji bo ku hin dike, tercîha wê kir li ser mewsûletî. Ê di vir de li gora wê Heq ew bû bigotana ela lefzil mewsûfî, di ciyê mewsûlî de. Ne? Ji ela lefzil mewsûlî. Ela lefzil mewsûlî got. Dîqata we jî nekişa. Ne me got ma mayê mewsûfê. Belê. Ê demê racê valvayê. Belê. He binan ala lefzil mewsûlî li gora meqam, li gora zahir gerem got ala lefzil mewsûfî. Nukte di vir da. Min ê alimê mezin daîma bi nukte diştexile xeber dide. Erê çima got ala lefzil mewsûlî. Îşaretê bi bal Te dît çawa mewsûfetî diselihe, mewsûletî jî diselihe. Tamam? Çawa mewsûfet karî mane bikî, bi mewsûfetînî, tu karî bi mewsûletînî jî mane bikî. Ha îşaretê var her diya. Her du jî caiz in. Ama ku wî te dît pêşîne bi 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 mewsûfetî mane kir, ev ya ew kê tercîhê ye yanî. Ne? Mesref hin dike. Tey digo. Çima tercîha mewsûlê kir, hikmet jî ev bû ronya çavê. Çê bû? Qal el musennifu Tabî îca melûm e te dî tezkîr û tenîs sê qism in. Ya lefzen û me'nin, hem muzekker in ya muennes in. Erê bavê min. Lê Aîşe, Zeyd. Aîşe lefzen jî muennes e, he me'nen jî. Zeyd lefzen jî muzekker e, me'nen jî muzekker e. Ne were. Ya jî me'nen tenê muzekker û muennes in. Tê Hindin û Telhe. Ê Hind lefzê wê de taa tenîsê tune, elîfa tenîsê tune ne? Ema me'nen muennes e. Were ye Telhe te. Telhe navê zilam ma ye. Lefzen muennes elametê tenîsê li ser e. Ê me'nen muzekker e. Çunkî navê muzekker e. Ya jî lefzen bi tenê ye. Tey wek ğurfet o lefzê mayê. Ma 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 di vir de. Ğurfet he o lefzê mayê. Ğurfet tê navê odê. Hûn dizan. O lefzê mayê. Ma tey bi îtîbara kelîmê. Belê. Hate fehmkirin. Belê. İca qâle el-musennifu fil îdâhi şerhil mufassal. Vira heye. Musennifê Musa İbn Hacib. Belê. Hafîz rahimehullahu teala di îdaha şerha mufesselî, mufessel ê Zemexşeriyê. Belê. Rahimehullah gotiye te dî mesele ey bîne tey ê îsmê ma delle ala ma'na fî nefsîhî He? Belê. Ê herfê digo ma la yedullu ala ma'na fî nefsîhî. Dê delalet ser ma'na kî di nefsa xwe de nake. Belê. Fehm kir? Belê. Dê ve di xeyra da dike. Belê. Bi xeyra dike. Bi wasîta xeyra delalet ser ma'nayê dike. Ne ku ma'nayê qet ji binî delalet ser ma'nayê nake. Dike bi wasîta xeyra. Temam? Ew munaqeşa di vir de dixwaze bîne serê ziman. De musenifê gotiye di îzaha şerha mufesselê de çi gotiye? El-zemîru fî ma delle ala ma'nen fî nefsîhî Demîra di ma delle ala ma'nen fî nefsîhî hî hî ew demîra mecrûr a mudaf îleyhî gotiye Ev yerci'u ila ma'nen. Tê me berê hinkî îşaret kir. Hinka digot demê race bal mayê vay. Ne were? Hinka digot çi? Race'ê tedî bi bal manayê vayê. Race'ê bi bal manayê vayê. Lê belê musennif di îdaha şerha mufessilê de serahaten gotiye. Demîra fî nefsîhî de Raci'ê bi bal manayê xwe ye. Xaya wî erê bavo. Aha. Xaya wî wek bes tu muqeddîmekî çêbike erê a Mele Camî ku kewna mana mana bûyîna manaya di nefsa xwe de çawa ye û demîr çawa a fî nefsî racê bi bal manayê vaye. Erê karê min. Qet'u nezera ji zerfiyetê. Qet'u nezera te dî ku mesela lê ji zerfiyetê. A dixwaze bike muqeddîme ji wê gotina wî ji para vêga ê were. Gotiye zemîra ma delle ala ma'ne fî nefsîhî yerci'u îla ma'ne. Raci'ê bal me'nayê vayê birayê ezîz. Êga teqdîra kelamê çawa çêdibe? Got ey ma delle ala ma'nen bi'tibarihi fî nefsîhî. Belê. Ve bin nezerî îleyhî fî nefsîhî. La bi'tibari emrin xaricin anhu. Belê. Boroniya çavê min. Lê ku demê raci'ê bi bal fî nefsîhî va be. Ê wê çaxê li gora zahir tişt dibe zerf ji nefsa xwe re. Tişt dibe zerfê xwe. Lê dewek ser manakî di nefsa manayê de. Ne? Di nefsa manayê de. Tamam? Wê çaxê zerfiyeta şey'ê li gora zahir he ji nefsa şey'ê re çêdibe kalê. Îja got mana ewha ye. Ma delle ala lê ma delle ala ma'nen bi i'tibarihi fi nefsihi. Dime di wir de ku zerfiyet bi mana i'tibar e. Bi mana mulahaze ye. Erê, mulahaza wê bi nefsa wê, tesewwura wê bi nefsa wê. Çawa ku vê gavê ji par e, Teşbîha meqûlê bike mehsûsê ji bo nêzîkî ba zêhna taliba feqîya ba. Belê. Yani mesela ana hinek xanî li şehîdlixê hene ji ê dax derê çiyê daha xweşiktir in, daha firetir in, daha nûhtir in. Belê. Erê hinek dikan hene li virê te dî metrê wan 100 metre. Ê derê çiyê 10-15 metre ne. Tu bala xwe diyê kê kira ê derê çiyê ew ne 10 metre 10-15 metre 5 milyar 8 milyar 10 milyar tê ji gora ew ke degişt be. Ê vira dikir nake kes bi 500 banotî nakire. Tamam? Belê. Ê firotina wan jî were. Ewana bi trilyona qal dikin. Ev ya rebero wa tu dibînî ser temamê tey daîre dikara ya tey divê ê firotinê. Erê ê firotinê. Nayê firotin kes bazar nake ji xwe. Tamam? Adem ne? Xanî. Ji bo ku xanî ye. Em bêjin çar ode ye, he? Her tiştê wî mukemmelin, fireh e. û ê wê de jî. Ji hesê xanî ye, biçûk e, he? Metrê wî hindik in. Lê a bi îtîbara wî di nefsa wî de. Ku hevqasa ode ne, hevqasa ew in. Fiyeta wî hevqas dibêje. Ama bi îtîbara ku li wir e, dîqat bikin. Ê wê çaxê de giş bû. Bo bi îtîbara xaric, manakê xaricî fiyet de giş bû. Ji bo li derê çiyê ye, bi trilyona ye, ji bo ku li şehîdlixê ye, He? Bi pir erzan e. Fehm kir? Eynî wek dibê qisretî re mana îsmê û mana herfê ha. Yanî mana îsmê tê ji bo ku ev e. Xanî xanî ye. Li kure ne muhîm be. Fiyeta wê hevqas. Mana herfê ise Tevî mana xaricî. Were ye. Bi îtîbara cî û mekan. Fiyeta wê ew kayê manayê bellî dibe, faydayê bellî dibe. Eynî mana herfê û îsmê jî wek xanî tu mulaheza wî bikî di nefsa wî de ya mulaheza wî bikî bi îtîbara xaric. Ku nêzî çarşiyê, nêzî camiyê, nêzî kaniyê ye he. A mana herfê jî were. Çêbû înşallah. Dibê lê mana eyn were. Go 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 bi îtîbarîhî fî nefsîhî. Înşallah çêbû. Demekî di vir de jî îşaret kir ku ev zerfiyet di vir de bi mana î'tîbar e, bi mana mulaheze ye, bi mana tesewwur e, bi mana tabîra din di nefsa wê de değerlendirma wê bête kirin. Erê? Ha. Yanî çawa bi î'tîbarî fî nefsî? Yanî we bîn nezerî îleyh fî nefsî. Ew atf tefsîr e jê re. Bi nezer bal wê ve bi nefsa wê. Bê mulaheza kelîmekî din. Bê mulaheza demîmekî din. Erê? Yanî çawa we bîn nezerî îleyh fî nefsî da vedike. Yanî got la bi îtîbarê emrê xaricî anhu. Ne bi îtîbara tiştekî ku xaricê ji nefsa manayê kalê. Te dî ê herfê ne werê. Min ê ê îsmeyê ew bi xwe Bi xwe tête mulehezekirin, mana wê zatî ye, ji nefsa wê bi xwe tête fehmkirin, mana herfê belkî ne werê. Alet e. Alet e. Te dî ana dîwar e, dîwar. Dîwar. Dîwar cewherek e. Qaimê bi nefsa xwe ye, cismek e. Qaimê bi nefsa xwe ye, ne? Reng heye, eredek heye. Manakê din heye ered ku jê re dibêje. Were ered. Te yê hingê ku lê ket ew boyaxa hanê. Tu dibê ya zer e, şîn e, spî ye, kesk e, ne? Eynî mana herfê û îsmê jî were kalê. Herf, îsim dîwar e. Dîwar He? Qiyama wê bi nefsa wê. Îhtiyaciya bal he? Ku pişta xwe bide tişkî din ji bû piya bimîne tune kalê. Çêbû? Lê herfê ne were kalê min. Eger wek boyaxî ne qamê bi serê xwe ye. Tê gere tişkî hebe qamê pê be. Were. Ha dîwar Sebebe, dibe sebeb ji bo husûla boyaxê re ne. Îsim alete sebebe ji bo husûla mana herfê re. Guhê xwe baş bidinê. Herf îse alete Ji bo xatirê sîf beyana sîfetê îsmê. Halê îsmê. We fam kir? Çawa ku boyax halê dîwar wesfa dîwar beyan dike. Tu dibê dîwar sor e, Dîwar zer e, dîwar spî ye. Were ye. Ha, demekî erad ew ya dibe sebebê husûla wesfekî ji cismê re. Cisim îse sebebe ji bo husûla nefsa wî re. Ferq ev. Îsim sebeb e ji bo husûla nefsa mana herfê re. Lakin herf alet e, sebeb e, wesîle ye ji bo husûla sîfetekî jê re ne nefsa wî. Lê tu bê sîrtu bidel Besretî lil Kufetî. Ya mana Besrê bellî ye. Mana Seyrê bellî ye. Ne? Ev min delalet dike, alet e ki ji bo kewna seyrê ku mubtede e, başlangıç. Tiştê tê dest pê dibe. O Besra mesela he mubtede û bînhayê. Ku tu ji wir ê ne ji min ê bûna, kewna Besrayê ku mubtede û mînha bû, seyrê te ji wir dest pê kiriye ne hate fehm kirin. Belê. We fehm kir, kuro vira guhê xwe baş bidinê. Welleh ne bi ew kî, yanî ez xulamê alima tev im, yanî gavê xeta hebe yanî dixwazim. Temam xeta beyan bikin me ji xwe bielime. Gaya me teellum e yanî. Înşallah ji wê de vêgem herin ku hate ser hasil û mehsûla jî bi îzna Xwedê were îzahekî yanî xweşik bê bidinê. A belkî deng difire hewa diçe ema wa hûn qeyd dikin. Û xweska min mutalaa bikin na hêja bikin na lê sorun nîne ne meseleye yanî. Ela kulî hal xeta kî heve wê yek rokî me îqaz bike. Bi xêra wan me dûz kin. Were ye. Û gavê yekî ku bi wî şeklî nizan be belkî em bibe alîkar ji bo wê fehmê re duakî ji me re bike. İnşallah çêbû? Ha, demekî ma delle ala ma'nen bi i'tibarihi fi nefsihi ve bin nazari ileyhi fi nefsihi ev wek atû tefsîr e jê re. A la bi i'tibari emrin xaricin anhu. Çêbû inşallah. Ha, demek tê mulahezekirin di heddê zatê xwe de, ne di dominê xeyra de, çawa ku di herfê de were. Ê herfê di dominê xeyra de. De îcar ronkaya çavê min wek gavka dinê jî îşaretê bal teyî xaniyê dikanê ê derê çiyê û ê şehîdlixê kir. Binêre. Nezîrê wî heye ecêba? Got belê. Keqewlike ed-daru fî nefsîha tey tîne ku zerfiyet mecazî ye. Ed-daru xanî, daîre. Fî nefsîha di heddê zatê xwe de. Bi îtîbara wê di nefsa wê de, bi muleheza wê di nefsa wê de, yanî ku va çar ode ye, he, boyaxa wî ewha ye, he, ceryana wî ewha ye, derê wî ewha ne, bi îtîbara wî Muleheza wî di nefsa wî de tu dibê hukmuha keza. Hukmuha keza. Hukmê wê ev e. Yanî fiyeta wê 100 milyon. Çêbû? Ji bo xanî ev xanî ye. Xanî ev xanî. Tamam qurban. Hukmê wê ev. Hukmê wê ev. Belê. Aha. Ey mana wê ku dibê di nefsa wê de. E go ey la bi i'tibarî emrin xaricin anha. Ne bi i'tibara tiştekî ku xaric ji nefsa wê. Wek nêzî çarşiyê, nêzî kaniyê, nêzî camiyê ye he. Belê. Qet'u nezera ji vî ya. Belê. Ji bo xanî xanî ye. Îca di vir de jî kalê min, ev ya ji qebîla teşbîha me'qûl e, tiştê me'qûl, eqlî, tê wek me'na îsmê û me'na herfê. Teşbîha wî bi mehsûsê, tiştê ber çav. Bi tiştê ber çav. Ji bo îzahê. Belê. Tê ku bêtir nêzîkê ew kê teleba bi karê bibe. Çêbû inşallah. Deme ew xaniyê ku tê mulehezekirin, ew xanî tê muleheze heddê zatê xwe da ne di dimnê xeyra da. Yanî ew xaniyê ku tê mulehezekirin di nefsa xwe da fiyeta wî hevqas e. Hukmê wî hevqas e. Ne? Piştî ku ev bû mana îsmê, ê halî le welî zalîke qîl. Ji ber wî qasî jî ê keza kînayet tê yanî ha ma nikare ew bê 100 bano 500 bano 1000 bano. Belê. Kînayet tê tu kî car reqem bê bêjî tê bêjî. Belê. A ji bo ku mana îsmê ev e, tê zerfiyet bi mana î'tîbar e. He? Bi mana muleheza wê di nefsa wê de. Ê, a qîle hatiye gotin, El herfu ma delle ala ma'nen fî geyrihî. Herf jî makî ye, delalet dike li ser manakî di geyra de. Ê, ev ya li gora zahir Te dît dixwaze ku xeyr bibe zerf jê re. Herf bibe mezrûfê xeyra. Erê, ey hasîlun fî xeyrihî. Hasilîn fî xeyrihî. Ey bi'tibari mutealliqi. Mutealliqi. Tamam? Bele. Her du jî dibin. Bi'tibara mutealliqê herfê. Mutealliqê herfê. Bele. La bi'tibarihi fi nefsihi. Erê, ne bi'tibara wê, mulahaza wê di nefsa wê de. Kurtî intiha kelamuhu Kelamê musennifê di îdaha şerha mufesselê de xelas bû. Belê. De ji xwe ku hasilîn muqedder kir, ê hasilîn fî xeyr. Îşar kir fî xeyr, telqê bi hasilîn ve ne? E dibe sîfetê me'nen. A a ku got ey bi îtîbarî mutealliqî, ev ya jî îşaret kir Ku zerfiyet mecazî ye kalê bin. Zerfiyet bi îtîbar bi mana mulaheze ye, bi mana îtîbar e, bi mana tesewura wê di nefsa wê de, bi xeyrê wê jî. Ev ya te ê sibê di nefsa wê de bû, ev ya bi îtîbara mutealleqê wê. Ê mutealleqê herfê çi ye kalê min? Tê bêjî mecrûr Mecrûr û amilê wê ne. Her ne qeder meşhûr nava feqîyat vê mecrûr tenê naxê. Mecrûr û amil. Wek gavkadinê min mîsal jê da. Sîrtu minel Basretî îlel Kufetî. Minel Basretî. Tamam? Ev vir da min herf e. Ev herf delaletê ser manakê dike bi wasîta xeyra. Erê bi wasîta xeyra. Ne ku di hindirê xeyra da ye. He? Ew xeyr çi ye? İşte mutealliqê wê. Mutealliqê wê çi ye? Mecrûrê wê. Mecrûrê wê lê min el Basretî. Û amil sîrtu. Û amil Sîrt. İnşallah çêbû ji we re. Ha. Demekî ey bi îtîbarî mutealliqihi la bi îtîbarihi fî nefsihi kalê min. Belê. Tamam. Demekî di lefzê fê de mecaz heye kalê min. Eh. Aha. Û murad bi xeyra jî mutealliqê herfê ne. Murad bi mutealliqê wê jî me got mecrûrê wê û amilê wê kar. Lê eynê were ne ji sîrtî û besretî be me'na minê îbtîdaî çênabe. Eynî zeman ne ji minê be jî Wesfa sîrtû û a besretî hasil nabe. Wesfa wan. Lê ku seyr mubtede ye. Ev tiştê te dest bi seyrê kiriye ne? Mubtede ye. A Besra jî me mubtede û minha. Te îbtida seyrê kiriye ji Besrayê kalê. Ama mutealleqê ku dibe xwediyê van wesfa ew ya bi xêra herfê. Bi wasîte herfê, bi wesîle herfê. Ema xeyr wesîle ne ji bo xatirê husûla nefsa mana herfê. İnşallah çêbû. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Îro toplantî kime?